Ji bî di civaka ku nam lê li Rojavayê Kurdistanê tevî gelek çand hene. Di nav hev de ne. Gelek çand. Ev Ermenî ye, ev Mesîh e, ev filan e, ev Ereb e, ev Turkman e, ev yanî gelek çand di hundirê xwe de hemêz dike. Ji bona mayîndayekî aştiyane çêbibe. Lêborîn xwestin rolekî çawa dilîze? Bersivayê nake digotinin. Tiştê ku tu bixwazî tiştê herî baş ku tu ji xwe re bixwazî û tu dikaribê xwe rehet bikî wî tiştî gerek weke hedîsek heye dibê tiştê xweş tu ji xwe re bixwazî wilo ji canê xwe re jî bixwaze ne? Baş e gotinek gotinekî dî bi gotinekî. Lêborîn xwestin li gor bavê Mamo, Dilovan Çeto, Dilovan Can, te çi watay? Êm ez bînim azadî. Tu bi azadî yanî. Mirov azad bî. Mirov azad bî. Nimûna yanî bersivayê na te gotiye bi gotinekê min ez bêjim gerek mirov azad bî. Çawa azad bî? Ana ku di malbatê de bim, malbata me tev ne ne ew ew çanda lêborînê cem wa tune ye û hişk nû vir de dema ku ez azad bim ez ê ne weka bifikirim. Ez ê azad ez ê biryara xwe cuda bistênim.